Çamete xwaceyê Sibe sibe poz mişkî elwana qîzîn Serê tac rextan nav kela kembera kêleka hemêlyan bejna şevaya nexwe helal ya tobi xelqala zendê bazine têvkanî. Hunermend û dengbêje Deyşta Sirûcê û Herêma Kobanî Baqî Xido lawê Xidoyê Hindawî û Emşa Mesto di sala 1913 da li gundê Miktelê li Herêma Kobanî ji dayik bûye û di çûkaniya xwe de ta pola pêncan di dibistanê de xwendiye û di 15 saliya xwe de jî dest bi stran û hunerê kiribû. Baqî Xido û du xwîşkan ji bavê xwe mane û ew du caran zewiciye û 12 kur û heşt qîz jê peyda bûne. لدلو تچلا خچا نسر چوی دلو تچو چکی دلو لدلو مال خراب تشخوا بحران فمستر دکی دلو. Ji stran û berhemên wî yên ku awaz û gotin taybet yên wî ne Bêmal, Dilo, Delalê Qîzikan, Ewnî, Ehmed Menal, Keleş Xem, Salih û Kejê, Baviko û Xalo ne. Ji stran û destanên folklorê Kurdî yên ku Baqî Xido bi şêweyê xwe yê taybet strana ev in. Destana Dewrêşê Evdî û Delalê Edûlê jî ji xeyala xwe xistiye ser wê destanê û ew şeş demjimêran straye. Teyar û Xezalê pênc demjimêran straye. Memê Alan yek demjimêrê straye. Cembelî û Xec û Siyemed û Hisên Begê Zîlî ne. Kemanîstê ji Kobanî Mihemed Xelîl Gazî ji Baqî Xido re li kemanê dixist û her du tembûrvanên ji Kobanî Mihemedê Hadî û Mihemedê Gulî jî jê re li tembûrê dixistin. Navê bapîrê hunermend û dengbêjê navdar Baqî Xido Hindawî bû. Hindawê ji aliyê Deyşta Heranê ya parêzgeha Ruha ya Bakurê Kurdistanê ye. Ew xwedî pez bû û bi sedema koçeriyê berê xwe dabû Deyşta Sirûcê û Herêma Kobanî û li gundê Miktelê bi cih û war bûbû û ta roja îro jî neviyên wî ango zariyên Baqî Xido li Herêma Kobanî dijîn. Her wiha Xido lawê Hindawî jî bavê Baqî Xido li gundê Miktele jiyana xwe domandibû û demekê li gundê Şêranê jî rûniştibû û bi hunermendê ji Kobanî Mişoyê Bekebûrê re dost û hevaltî kiribû. إلي سبنا تماني هذي كسال دل بكل موت استرجي من الأزمان أنظر نما يا إخوان نما كبر نما. Ji giringtirîn stran û destanên ku Xidoyê bavê Baqî Xido digotin Dewrêşê Evdî û Xezalê bûn. Her wiha Xido li gel hunermend Mişoyê Bekebûrê seredana Mîr Celadet Bedirxan paytexta Sûriyê Şamê kiribû û di wê demê de Mîr Celadet Bedirxan di hejmareke kovara Hawarê de nivîsek li ser Xido û Mişo nivîsandibû. Mehmet صاحب دنگی ما کلی ورزی دلی بلیاره لگا بدنی فردالا بندری مکده خولی پیتار دارا لوا. Baqî Xido demekê li gundên Herêma Kobanî wekî gundê Xerabbalê û Tîrî Xocelixî û melayetî kiribû û gelek kes li ber destên wî fîrî xwendinê bibûn û ew derdora du salan çawîşê belediya Kobanî bû û demekê li gundê Şêranê jî rûniştibû û nasnameya wî ya fermî li ser kutukê gundê Şêranê yê ser bi Herêma Kobanî ve ye. دنيا نماش قيدو قهوان رادلو دنيا نماش كون الحجال بس دلو فلك جنا حباد دلو برواش مقبر ندلو. Baqî Xido di jiyana xwe de fêrî pênc zimanan bûbû. Wî bi zimanên Kurdî, Erebî, Tirkî, Ermenî û Fransî dizanîbû û ew li çar welatên Sûriyê, Iraqê, Libnanê û Tirkiyê geriya bû. Carekê ew û kemanîst Mihemed Xelîl Gazî ji aliyê Komeleya El Erz ve li welatê Libnanê hatibûn vexwendin û bi wê boneyê seredana welatê Libnanê kiribûn. براوة شاوة سبع قاطرة دوريش كيكي أزمي كرة عبدو الشرقي. Di dawiya jiyana xwe de hunermend Baqî Xido hez nedikir ku li dûrî bajarê Kobanî bimîne û ji zariyên xwe re digot ku ew nikare li dûrî Kobanî bijî. û ew hez dike di nava merî û dostan û heval û miletê xwe de bijî û hêviya wî ya dawîn ew bû ku li bajarê Kobanî xatir ji cemawer û miletê xwe bixwaze û koça dawîn bike. Baqî Xido di heftê Şubata sala 2009 de li bajarê Kobanî koça dawîn kir û bi merasîm û beşdarbûneke cemawerî girs û mezin ji aliyê xelkê Kobanî ve ew li goristana gundê Termik yê ser bi Kobanî ve hatibû binaxkirin. Emer Kalo, Rûdaw. بما خبر بالدنيا بلا حاكم الدكتور تبقى جلران الشيخان علمان تبقى دوست وأحباب ظالمك فسدك تدج من عقب فلان كذب وخشب.